Binerên hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin malpera fêlzof fîlozofyayê. Mala we ava ku hûn me dişopînin û bala xwe didin kar û xebatên me. Di vî vîdeoyê de ez ê hinekî ji we re behsa jiyan û felsefeya Friedrich Schiller, an jî em bêjin Friedrich Schiller bikim û hinek zanînan raberî we bikim. Schiller ramanorîkî felsefeya romantîkê ku ev tevger di sed sala nozdehan de li Almanyayê derketibû holê. Helbestvan, nivîskarê lîstikê û dîrokzan e. Ji bilî gote yek ji wan pêşengên heyama klasîk a Almanyayê. Lîstikên wî di şanoya Almanî de di loda repertuarên standard de cî digirin û baladên wî wekî helbestên herî heskirî tên hesvandin. Schiller bi nêrînên xwe yên derheqê perwerdehî û hunerê de navdar bûye. Di sala 1795 de berhemawiya a binavê li ser perwerdehiya estetîk a mirovî hatiye weşandin. Di vê berhema xwe de Schiller dixwaze ku dîroka çanda Rojavayê seranser raxe berçava. Ji ber vê yekê jî wekî ramanwerê yekêm ê ku dabeşbûn û biyanîbûna mirovê hemden destnîşan kiriye tê hesvandin. Schiller wa fikiriye ku dermanê vê biyanîbûn û perçebûna mirovan huner e. Li gor bîr û baweriya Schiller, li cem mirovan du ajoyên bingehîn hene ku ew jî du ajoya sehekî û ya duyêm jî du ajoya formel e ku herdem li yekîtî û berdewamiyê digarin. Ahenga ku tê xwestin a ku divê di navbera wan du ajoyan de were damezrandin jî ancak bi alîkariya du ajoyekî sêyêm dikare pêk were. Ew du ajoya sêyêm jî du ajoya lîstikê ye, ango lîstika hunerî ye. Li gor dîtina fîlozof, du ajoya naborî di lîstikê de xwe dide der. Ango du ajoya sehekî û aformel bi tenê di lîstikekî hunerî de dikarin werin cemhev û dema ku meriv li ya spehî temaşe dike wê demê reh dikare di navbera kanûna ahlakî û bêgaviyên fîzîkî de dorhelekî bextewar pêk bihîne.